ماوەی چەند ڕۆژێکە باری تەندروستی هونەرمەند سەعید گاباری تێکچووە، لە نەخۆشخانە خەوێندراوە. هاوکارم زەردەشت حەمێ لە هەولێرەوە لەگەڵم دەبێت و زانیاری زیاترم سەبارەت بە باری تەندروستی ئەو پێدەدات. زەردەشت هەڤدەمێتە باش بە بزانین ڕەوشە تەندروستیا هونەرمەند سەعید گاباری چەوایە نها. Êvar baş Kovan, êvar baş ji bo bînerên Kurdistan 24 jî ez careke din ku doh jî min li vêrkê zindî derbas kir ji bo rewşa tendirustiya hunermendê navdar yê Kurd Seîd Gabarî ku doktor zanyarên sereke doh ji me re diragihand niha jî wekû rewşa xwe yî doh e di nav ICU de pizîşkên ku bi erk radibin 24 demjimêran di erk de li ser wî ye rewşa xwe wek berê ye lê ez dixwazim di vê derbarê de xaleke giring bibêjim Ku hindek nûçe li ser hindek sayt hatin belakirin ku gotin hunermend Seîd Gabarî koça dawî kirî, ew nûçe dûrî ji rastiyê ye, heta niha jî rewşa xwe wek duh e. Ez dixwazim di vê derbarê de doktorê wî yan jî pizîşkê wî taybet Doktor Welat Îbrahîm Akreyî bikim mîvanê bînerên Kursan Bûşar di vê derbarê de ji me re zanyariyan rakîne. Doktor, spas ji bo vê derfetê, tu gelekî bi karî jî li ser hunermend Seîd Gabarî, heger bo me ragihînî di rewşa wî çawa ye, berve kuva diçe? Bi giştî ragihînî di heman demê de hindek nûçe jî hatin belakirin. Berî em derbas bû jî tu ji bo wan tiştan aciz bûyî dikarî ji me re bêjî. Pêşekî hîn xêr hatin ser sêm ser çavar Kurdistan 24. Bi rastî ev e saetek zêdetir e ev deng û base heye ke elesas hunermendê gewreyê miletî Kurd Kak Seîd Gabarî emrê Xwedê kirî ne xêr eva ew deng û base rast niye cumleten we tefsîlen. Hîç ber barî cêgîre êsta li bin cîhazî tenefus îstinaiye ewê pê lazime ewê loy dekeyn û eme berdewam bîn de çareserî ewê yek. Dû li ser dawakarî xêzanî kak Seîd Gabarî pêyan xweş bû biguhazinewe bo Elmanya li ber ewê cinsiyê Elmanî heye li şarî Kolon bene şarî Kolon li Elmanya ewe li ser dawakarî xêzanekey çunku be nisbete me eme hemû ştekman heye hemû îstîdadîtman heye Ka em bitwanîn berdewam bî li ser çareserîkirinê. Çunka me destman pê kiriye bi çareserî. Baş ewey ka dawakarî xêzanekeman geyn de cenabî muhafizî li gel cenabî serok hikûmet kak Mesrûr Barzanî emrî kird ka teyareka ambulans zîtirîn wext zîtirîn kat ser hisêba hikûmeta Kurdistanê biguhazinewe bo Elmanya. Ewîş em ê întîzar dikin yan ev şev e heta ku milek tiştî tedbîr bît hindek tiştê lojîstîk pê divêt heta ku tertîb bît yan beyanî pêşî nîvro înşallah bi serbilindî Kak Seîd Gabarî dê hinê ne Elmanya. Careke ke bêjme te ev xebera ev deng wesa hîç rast niye hîç şêweyek. Bil'ekis nika halet wî gelek gelek musteqir e. Çunke em ê li berdewamî ser çareseriya. Her wekû cenabê te bas kir ev 24 saet em ê muraqebay haleta wî dikeyn û wez'ê wî musteqir e êsta haliyen û întîzar dikeyn heta ku ser dawakarî xêzanekê binêrine Almanya. Em xêratin ser çavê min hatin. Doktor Welat Îbrahîm Akreyî gelek spas ji bo te. Heger dem hebe ku van malbata hunermend Seîd Gabarî jî dixwaze di vê derbarê de gotinekê bêje. Spas doktor, spas ji bo te. Tu wekû biraziyê hunermend Seîd Gabarî berî em derbasî zindî bin te peyamek hebû ku tu bibêjî ji bo van nûçeyên ku hatinî belavkirin li ser hindek dezgehên ragihandinê hûn çi dibêjin ji van ew kesên van nûçeyan belav dikin hûn çi dibêjin? Em berî gişî xêr hatina Kurdistan 24 dikin. Wellahî nizanim çi ji vê xelkê re bêjin ev qenatê ev ê derewê ev ê dadixin yanî em baş em gelek êşandin xelkê me li Ewropa ne xelkê me li yanî çima ew gotinên wilo hûn ser Facebookê bela dikin em me nema karîbû em çi vegerîn çi verîn em deh şexs vedigerînin li xelkê kes bawer nake ev kes in muxridîn in ev çi ji me dixwazin baş e hûn hûn bera rehmet dilê we dihebe tiştekî guneh e Me dev ji apê xwe bernedayî û em zanin wed'ê wî çi ye. Her pênc deqa em tên lê dinerin. Xelkê telîfon, WhatsApp, em me nema zanin em çi cewabê bidin xelkê. Û saeta we xweş û zor û spas ji we gişa re. Gelek spas. Dem kin e. Di heman demê de hejmarek pizîşkên Rojava jî di vê rkê diyar dibin. Pizîşkên Başûr ku yek ji wan Doktor Welat Îbrahîm Akreyê bû, bi rastî kovan wekû diyar dibe hejmarek mezin ji welatiyan, ji pizîşkan. Ji bo wekû erkekî mirovî û pizîşkî û însanî tên vêrkê rewşa hunermend Seîd Gabarî dipirsin û tamaşe dikin. Êdî di vir de xaleke giring heye dîsa ez dixwazim bibêjim wekû wekû Kurdistan biçar em dixwazin her car zanyariyên misoger û piştrastkirî veguhêzin ku rewşa hunermend Seîd Gabarî her wekû xwe ye baştir e koça dawî nekiriye û biryar e dibe ku eger hebe ji bo Almanya were veguhastin ew jî li ser daxwaza xêzana wî bûye. Dest xoş spas bawkarim Zerdeşt Hemê ke li Hewlêre û li gel man bûyî.